Belê navê me Kemal Îsa ye, xelkê Sîba Şêx Dirê me. Ev roja gotî roja sisê heyva heşt sala 2014 rojeke naxweş e mirov her sal wekî gotî bînê ser ziman. Bi rastî gelek zehmet miletê me dî gelek tiştê êka ev dinyayê nehatî bi serê miletê Êzidî hat. Hikûmeta Iraqê berêzê bijim seriyekî ve miqeser bû û li pîr re hikûmeta Kurdistan her du ciya em li cî de hêlan û terka me de negotin em ê emelê xwe mavîne ser me. Heka gotbana emelê xwe navîne ser me, bi rastî me karî em hî bitir li ber xwe bidin, hî bitir em îmkaniyet xwe bitir bikin û qewîtir jî bikin, em em haziriya xwe bikin ser şerê dijmin. Ji ber kêm silah bûn, silahê ê teqîl weke gotî neman, silahê ê me hemû silahê xefîf bûn û me da nêve me wan e dûr bû, yanî wan bi doşka bi ha wina bi yanî çi silaha hemûka wan şer dikir ew dihatin milet li ber satir bû nikarî ne bi rişaşê nikarî ne yekî bikujû ne ne hedefa xwe bînin hetanekî saet 12 û 10 deqîq şer bediî Î piştî nîşêv. Heta lêgî di saet heştî sibehê dek şer bû ser Sîbayê û ser Daiş. Bi rastî tiştêka ji me hatî me texsîr nekir. Îmkaniya me bi tir nebû meselen ji ber silahê êdka li ba pêşmerga bûn, pêşmerga jî negotin em ê sehebin hajî xwe bikin ya wek cewabekê ji me re hatiye em hewkarîn ya tiştek negotin xêr weka yekî ke meselen xwe bivê xelas bike ji destê ê milet got em nikarin Tiştekî bikin got kitabek ji me re hatiye gotiya divê hûn bisehebin bên milekî dîtir. Ne gotin meselen em ê vê vî cî berdin û em ê çin dihokê wan. Belê wele gelek cara me telb kir ji ber heka munezematên însanî eka hikûmet ey cîha bên van meqbera Vekin û bibin da aîletê di wan zanibin her yekê wek gotî heka ev cinaz birine tibil edlî her kesekê zanibê ê wî î li van meqbera de bû ya çûye î mefqûde heta niha. Ev meqbere bi rastî şeş heta bi hefta heta niha el micem'ê de ne û kesî ji dil hî negotiye mê ên rakin. Bes kesek nehatiye meselen ji rakirina wan çend cara hene qenate tên sewirînin dibîjin înşallah el qerîb em ê ên rakin û em dibînin hîç yanî heta îro jî kes nehatiye ra nekiriya. Ev berî du roja sê roja ye minezema a êzda Telefona me kir got ne min got got ma ev got gotî mexberê Îsîbayê jî ma gotiye em minezema ta û me gotiye cîhatê manî heke bên rakin got înşallah el qerîb em ê ên van mexbera vekin û em ê bine tibel edlî. Malê di Êzîdiya hemû malên min in. Ez xwe firq û cidatiyê meselen nabînim ji kesî, ez nabijim kesî êzîdî meselen ey filan babî ye ya ji filan mucem'ê ye. Em hemû bi êstayê birayê di yek in. Ê ke ji ji ciwana çûyî ji qîraniya çûye, ê ji feqîra çûyî ji qîraniya çûye. Kî milet bê î êzîdî bê, ê ke çûyî em hesab dikin Birayên me û hesab dikin ji mala me em ti firq û cidatiyê nakine nêv xwe û kesî de bi rastî ji ber heka îşa me hemûka yek bû û û dijmin nego ka evî heyî îş filan cî he û vî hej filan cî he dijmin em hemû dane ber yek bê firq û cidatî. Belê bi rastî ez û hevalê xwe heta saet 11 11, 11 û nîv em li ser beytûna me bûn, me lî nêrî me dî DAIŞ hat. Tirimpêlê dike hatîn li milê gundê Wehda ke hatîne belê bike vir ev ji bin me de teqrîben pê şeş kîlometre. Me hesab kirin 35 kîlometer mesela 35 terempêl hatin li wê derê sekinîn. Şa me ye meselen wê li wê derê sekinin me nizanî ke wê bê layît ên heta têne ser raserî micem'ê. Ev nuqteke niha li vê derê ye dibînê tê Girê Xeref Elî ku ji wê derê bê layît hatin hetanekî gihiştin ser vî girî ev gir î miseyterî î micem'ê bû. Bi rastî cemaeta me jî Behwer nedikirin meselen heka wisa feçeten bên. Li ber satir gelek li ber satir bûn. Ma gelek ji ma li ser mala jî me guhdarî dikir me got heka tiştek çêbû herêk ji ma îtîcahê xwe em ê şerê xwe kirin me ber xwe din. Hevalên me bi rastî di do jî li ba me bûn heta saet 11 û nîv saet 11 û nîv her doka gotina me got em ê çin Çê dibê şerek tiştek çê bibê paşê em nikaribin bigehne ber saterê got em ê çin. Her do jî çûn geştine ber saterê. Sibehî wextêka me lêk pirsî hevalên me me dî nînin. Me pirsyar kir, me pirsyar ji malê wan kirin, me telefon kir, telefonê wan Nedhesilîn. Me telefona malê di wan kir min gote ku bi Xwedê pêjneka wan nehate ku em tiştekî jî nizanin. Hetanekî weke gotî qenc bûye siba me dî kesek nema. Her kesekî dibîje hilo bin kes nema em derkevin. Min digot cînarê me got ku kitek nemaye em çin min gote em naçin hetanekî Telqek heye em naçin ma em şerê xwe bikin hetanekî dijmin nikaribê bê bikeve min cem'ê de. Taliyê aîlet nexweşî çêbû. Hemû giryan gotin ku kesek nemaye xêr em in û bi her bikî fi'len em hatin em ê here talî bûn em hatin peyatî min bê terempêl bûn. Em hatin rexa min cem'ê me dî DAIŞ'î ser merkezê heçê hata Gehişte serê vî mifriqê ê ke me digot geraca Sîbayê. Heçê gehişte wê derê, li wê derê ser merkezê pa miseytir bûn, li wê derê dikuştin. Ji bi rastî me nikarî min li wir re bên piştî min dî wisa ne, em li aliyê şerqî ve derketin, em hatin li bin van mala ve em hatin, em gehiştine Rexe a vî cisrî terempêleke DAIŞ bi doşkekê ve ez ser cisr bû. Milet hemûkî î mihasir bû kesî nikarî bi ebirê ser vî cisrî. Wextêka dîtin wisa li mihasira bi rastî şer çêbû. Şer çêbû ji aliyekî ve ew ê DAIŞ'î kuştin. Wextê kuştîn Sayiq revî çû ser merkezê milet gelek jî xelas bûn. Wextê xelas bûn hatin her bigî ez ev cîhêke niha mitî ji vê derê ez bi aîletê xwe ve em em çûn peyatî. Em çûn heta nêkî me heta kehrebê Me heta kehrebê jî pîr û kalên me nesax li taliyê ve mabûn. Ew Şemûyê Miradê Şêx Xidirê î nerehet bû. Pîrekekî û xortekî bi dêst girtibû û bi her wî xelatê di wî isto de bûn. Ba me heta bi xwe min gilazek av dayê tê û axir terempêla ke ji micem'ê derketî terempêl birayê min min ve hat. Wextê birayê min min ve hatî Telefona min kir gotî li kê derê min got wele ez ê Sîbayê me got çawa tu maye niha min got wele te re pêl nînin. Got dê zî hatim min got na mewa DAIŞ min ceme biriya û miseyterî meyna mewa hema emû nesîbê xwe. Ha kem felitîn û kem nefelitîn bawer bikî axir te re pêlaka derketî wextê birayê min me ve hatî em siwar bûn li pî me re kesek Der neket, ev hemû şehîd bûn, ev meqberî ke tu dibînî li seyterê çar meqbereyne Her çar jî ew hevalên me dika me re dika xelas nebûn wê derê hemû şehîd ketin. Mexberê wan mayne heta niha li daxilî micem'ê jî de heyne û li xaricî micem'ê heyne û zikê mala jî de heyne ê dike şewitandîn hestîkê di wan me dîtin ê ê hinek mezna bûn hinek kiçik jî pê re bûn li bin beytûnekê de ew jî şewitandbûn. Û pora a jinekê jî me dî pora wê jî qusan bûn. Ew jî li zikê wê xurfê de û ew li bin wê derê de hestîkê wan hîwê mayîn. Sax bî bi Xwedê daxwaziya me. Me divê milet zanibê heka kî dost e û kî dijmin e û çi jî re qenc e û çi jî rê xerab e. Milet hemû bibîye destek û rayek û bi destekî û rayekî karin xwe pîş de bidnêtê. Îro heka milet miletê Êzîdî hemû bi destek û rayek bawer bikî ji qiyada Iraqê bigir û heta tête ehzaba hemûka heta tête ê herî î dewletî hemû gel xema Êzîdiya bin. Bes Êzîdî bibine tifaqek û rayek ku destê xwe bidine yek û do û bi êzidaya xwe pêk re bin. Fer hizbek fîdekê li kitekî naka. Hizb çin û tên. Weka saleke ke tu dexlê biçînî, bahar çe paşê dexil hêdî hêdî hişk bibe û derase bê biçînê rast zemanî wisa ne. Kes fîdê li me naka heka me destê xwe neda yek û em nebûne rayek û tifaqek bahar bikî her ro li me ferman e û bahar bikî ew dijmin her dijmin e û bahar bikî dijmin nabîye dost û heta niha hî heq dê geleka. Meselen heqdê me li zikê geleka de ye heta niha kul imkanê xwe te'dêl me dikin.